Bi xêr hatî mamoste Behzad. Pirs ew e yanî ev şoreşa 19 Tîrmehê li dijî kê PYD li dijî kê ragihandiyê li dijî kê encam daye ku ev 10 sal in di rojeke weke îro de beriya 10 salan dibêje me şoreşek rakiriye. Belê gelekî spas silav ji bo te û ji bo mêvanê te. Bi rastî mijareka welê yanî xelek jê re dibin. Yanî tu mecbûrî dirêj bikê û tu vegerî hinekî dîrokê û tu vegerê destpêka wê. Lê bi kurtayî heger navê wê şoreş e, te dît şoreş di mefhûmê şoreşê çi di di ilûm îctîmaiyê de yan di ilûm siyasiyê de nasnama wê heye, tarîfa wê heye. Yanî wek her çawa tiştek tu dibêje eva ha ev tişte ji ber vê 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 şoreş bi vî rengî ne divê zirûfê zatî heta radakî pêk hatî bin zirûfê mewdûî ê eqlîmî ê duwelî. Fe wek şoreşa xwe li Kurdistana Tirkî kirin ew şoreşa ku 84ê dest pê kirin ku bûn sedem 4000 gund xirab bûn bûn sedem Ku bi milyona Kurdê me şeridîn çon ketin wa bajar û bajarokê Tirka de, bi hezarê medresa xira kirin, ev şoreşa wa yanî ev encamê şoreşa wa, çawa ew herêma ku rihê berzaniyetê tê de xort, ew herêma Botan û Firetî ya ku wextê em bêjin rihê berzaniyetê tê de xurt yanî rihê kurdayetiyê tê de xurt e. Bûne sedem ku 4000 gund di wa bi wê mentiqê de xira bûn û ji bilî ku em bêjin berê xwe dan malbatên Kurda, eşîrê Kurda berî wê 78ê çawe destpêkin berî ku berê xwe bidin dewleta Tirkî û muesesat û ecîzê Tirkî berê xwe dane partiyên Kurdistanî ê xwedî dîrok, xwedî kedekî demekî dirêj kar û xebatê de wek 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 DDQD, wek KOKê, wek Ala Rizgarî, wek hêdî ev partiyên bi vî rengî ha û encamê wê xuya îro. Ev ev li Bakur mamoste, li Rojavayê Kurdistanê li Bakur, belê belê. Di çarçoveya 10 salan de çi kirin? Li ya ku îro vêca li cem me di Kurdistana Sûrî de ya ku navê kin şoreş ew jî şoreş lê dijî miletê Kurd, dijî mafê Kurd e, dijî qiyemê Kurdî. Yanî ew dixwazin qiyemê Kurdî, mefahîmê Kurdî yê ku me bi hevdû ve girê didin, yê ku me bi kar û xebatê me dihînin hev, dixwazin wa teva pûç bikin şoreşa pîrekê. Yanî baş e kaka ku şoreşa pîrek pîrek we inûseta vê pîrekê we kuşt. Ev pîreka he wek ne ku kevê ji kefta de. We dev ji kar û bar û şer û her tiştî Tirkî berdaye hûn hatine Qendîl hûn keçê me, pîrekê me, zarokê me hûn têxin ji wa ji kefta de baş e ka we çi mafê vê pîrekê ev şoreşa hûn behsê dikin we çi guhertin tê de kir? We we bi hezara we tedmîr kir. Ev ji bo malbata Kurdî tedmîr bibê yanî ew nesîc ew yanî girêdana îctîmaî û aîlî di nav miletê Kurd de pûç bibê de de gelkî hesanî bê ev miletê ha îstislam bibê û ev miletê ha nemînê. Keko miletê me birçî kirin. Yanî îro heger em em reqemekî bêjin yanî milyona Kurdê me çil Kurdistanê, çil Tirkî, çil Ewropa ev in yê alîkariya va kesê ku ji mal de dikin. Belê. Li gel wê jî li gel wê jî tî. Mamosta Behzad. Belê diyar e peywendî pê re hatiye birîn. Careke din em ê vegerin cem te mamoste. Mamoste Mamoste hevkarê me dibêjin te bêdeng kiriye. Bes ji kerema xwe Belê. Kerem. Hello. Belê belê mamoste. Dengê te dengê te hatibû birîn ji cem te de bû. Kerem ke berdewam ke. Ha, niha deng heye? Belê belê mamoste deng heye niha. Bûne sedem keko bûne sedem yanî. Beşek mezin ji miletê me koçber bû yê Tirkî yê ço Kurdistanê yê derkete Ewropa xortê me neman yê berê xortê me bidin Reqe û Dêrazorê keko paz. Mamoste diyar e careke din te wek ku dibêjin ketim te bêdeng kiriye. Çima na na ne ketekî. No no ne ji min e. Niha çawa ye? Belê belê niha deng tê mamoste kerem ke. Baş e ew 15,000 xortê me û keçê me hatine kuştin Reqayê û Dêrazorê qey qediya Kurdî li wê dê heye. Ev kesê hatin bi kurtayî. 2011ê lîqaat navbera Emna Sûrî û PKK de çêbûne li Silêmaniyê şeş rûniştin çêbûne. Va yê ku hevalê Yekîtî Neştiman bi ser zimanê wî bi alîkariya Îranê yê herêma Kurdî teslîmê wa bikin ji bo du hedefa yek jê bibin bibin bekçiyê bîrê neftê ya di doyê herêma Kurdî divê biparêzin nehêlin Kurd rabê rabin di hamberê nîzam de metirsîna nîzam çi bû ku herêma Kurdî bibê weke bingehekî ne tenê ji Kurda tenê re heta muarada Erebî serûber wek Kurdistana Iraqê çawa ji 91ê serhildana çêbûyî muarada Iraqî Hemû li Kurdistanê bû metirsîna nîzam ji wê bû. Nîzamê nekarîba ku êrîşeka xurt bide herêmê ji bo re'îl-am a rêya giştî Ewropayê qebûl nekin. Ala esas û nîzam eqeliyata hîmayet kê û parêzê û alîkariyê dike yên nekarîba metirsîna nîzam vê bû. Hat emeliyet teslîm û îstîlam çêbû û we dît îro çi kara dikir. Baş. Îro şoreş Ku tu wextê tu şoreş bê bi armancê xwe bêje. Tu di hamberê kî de yî? Yanî niha tu Refat de sûretê Beşar hildane, ala nîzam hildane, xwe di pişt de veşartine û dibêjin em şoreş in. Yê şoreş xwe di bin rejîmên diktator de naveşêrê. Wa naynê ji bo ku werin berevaniyê di ber de bikin. Senaryo wê çi bin? Nexasim ku ev rêveberî hîn li ser deselatdariyê ye. Piştî ku sê bajar çûn, deverên dî, bajarên dî di metirsiyê de ne, çi vegera rejîmê, çi careke din operasyoneke nû. Yanî sînaryo bi giştî wê çi bin gelo? Encamên ev şoreşa 19ê Tîrmehê piştî karaset wê careke din çi li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê werin? Mane min got, min got ewa ku navê têkin şoreş ew karîseke ser vî miletê ha. Dijî vî miletî ye, dijî îrada vî miletî ye. Bi rastî jî karîn ku beşek mezin ji ereba ku kîna wa keve ser Kurda û Kurd û cavekî dijminatî li Kurda meyzîne. Ev di warê siyasî. Di warê dî de me me dî me got ino xortê me miletê me yanî menatiqê me bûne eqeliyat heger demekî em 60% bûn 65 bûn di wa menatiqa de niha îro belkî nisba Kurda bûwe se. Belê. Yanî ev tiştên Mihemed Talib Hîlal dixwesta di şêstê de îro va camêra va pêk anî ji war e. Ev Herekatên bi vî rengî ev tevgerên siyasî yê yekreng, yek yek nêrîn, yek al ev tu cara muracaa xwe nakin. Yanî Efrîn dît tecriba Efrînê û ders û ibret jê negirtin. Her wiha ya Kobanê, her wiha ya Serêkaniyê ev ê ha îro ji watê xwestin bi kêmayî çi bi karekî diplomasî bê, bi karekî siyasî bê, bihêlê Tirkiyê hinekî Hinekî ji vê germbûna ha siz bike, tu guh didî mîdya wa, yanî tu dibêje ku heger Tirkî êrîş bike, ev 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 ê hat hamberê wê êrîşê de bisekinin ne tenê yê dewleta Tirk biherifînin. Ev mehane û heceta didine dewleta Tirkî û ez bawer im weke carê dî yê baz bidin. Sibe li watan bibin rajin çentê xwe yê pera tijî dolar ku ev deh 11 sal e ev mentiqa ha ziwa kirin, xêr û xêratê wê nehibandin, heta îro rewatibê muwezefa nîzam didê. Rewatibê eskerê we Emerîka û Quwatê Tehaluf didê. Ne me got 15,000 Dêrazorê û Reqayê û va menatiqa de hate kuştin, keko te 15,000 da kuştin lê te çi encam pêk anî? Ereb bûne. Belê. Te kirin dijminê hev. Ev herekatê welê ku heger guhertinin bi tevayî çênebin ne mumkin e. Gelek Yani çawa spas. Kurdistana Tirkî welê kirin yê ya me jî welê kirine niha berê xwe din Kurdistana Iraqî. Gelek spas ji bo mamoste Behzad Diyab siyasetmedarê Kurd.